Binarên hêja, roj baş, asî vîdikim hûn dilgeş bin, binê hûn ilkî cihî bin. Careke dî ez bi we re hinek ronayê û hinek tariyê li ser mijarekê re. Not sedî ji nesaxbûnê me ew e kêmbûna rohnaya xorê û rojê ye. Dema tu çeba nojdarekî wê heba dede, wê derman dede, wê nîvokê dede, wê derziya dede, wê madên kîmyayî laşê dede peyda ke wê ji terebiya jehr, heta nojdar nesaxiyekê li te sifkit ke û vê nesaxê nahêlê di do dî, sê dî, deh dî wê ji te re peyda ke. Nojdar nabêje ez van tişta nadime de vî tiştî ji te re nakim here xwe bide ber rojê. Roj ne bes jêderê jînê û zînê ye. Roj şîr e ê can e. Daka siruşt bi vê rojê ve herdim te hembêz dike. Çilo daka te tu şîr dayî û wisanê jî roj te şîr dide. Mixabin niha nîzîkî demijmêr nehî sibehê ye, li şingalê li van dûrûbera wan di bizêra jî yekê yekî nabînî. Hemû di nivîstîne ya li mal de di rûniştîne û xwe nadine ber rojê. Kêmbûna tîşkên rojê bûye nesaxek işmer e. Ji vî tiştî misokir be, sedî sed. Dema te hatî daka me roj e wê te hembêz ke bi hemû renga. Gelek cara wê bijin heke em çûne ber rojê em ê reş bin, baş e heke em reş bin qey çi ye, bila em reş bibin. Wê bijin roj wê bi te vede. Kittek qasî min naye ber rojê û kittekî weke minî dilgeş nîne ez vî tiştî ji dil û canî bijim bê pesno ew ji ber ez li girnijînê xwe re xwe dibînim û ew jî çi ye em spasiya vê rojê dikin. Xor e, roj e, daka me ye, em zarokên vê rojê ne. Were xwe bide ber rojê. Nojdarek nabêje de ez van tişta nadime de here xwe bide ber rojê. Em nesax bûyne sêpa ji van nesaxbûnên me ew e kêmbûna dîtina daka me ye. Ev roj şîrê canî ye. Çilo ev laş bê ax û av û bawagir nabe wisanê jî ev laş û ev can pêwîstî daka me ye rojê xorê ye. Silav û rêz girnijînek û maçek ji wê girnijîna niximandî û vêşartî re.